21 çilya 2026 li bajarê Reqayê celadek endamê Daişa el-Culani yê bi navê Ramî el-Dehş di destê xwe de keziyek ji qurm ve birî dihejand û bi kenek sik digot. Ev keziyê hevalekî ye. Ew mêr û ji wê ev ma. Vê vîdyoyê di raya giştiya cîhanê de dengek mezin vede. Berteka jina bî lehiya, kînê û herikî. Ji jinên siyasetvan bigire heta bi hunermendan. Ji navdaran bigire heta bi jinên malan. Ji hemî qewm û etnîsteyan jinan bi hunandina keziyên xwe kîn û nehlet li vê bêbextiyê baran. Ji gotinên vî celadî yên pişt re diyar dibîn ne wî û ne jî bavên aqilê wî bertekek ew qasrê xistî ne hesiband dibîn. Keziyên stiyekî ew qas tirsan dibîn, piştî wê çend rojan dubare celadê xwe derxistin pêşiya kamerayê û vê carê bi dengek, re'irî û tirsek mezin jê dibare digot. Ew ne keziyên şervanê Kurd bî, porek sentetik bî û min ser maseyekê xwaringehê dît dibî. Diyar e vê jî tirsa van pedofîlên qudret sentetik derbas nekiriye, vê carê jî kuvara dewleta Alman Der Spiegel'a meşhur kirin di devrê de. Heftê Sibata 2026 yanî do kuvara di rastgotin û di bêalîtiyê de xwe semavek mezin û navdar Der Spiegel di nûçeyekê xwe de digot li gor me ji jêderên xwecih lêkolîn kirî ew ne keziyên şervana Kurdin û porek sentetik. Ez bawerim qalemşerên Der Spiegel'a bi semah û dilxwe de rastiya gotina wê li erdê nediket, tu carî nefikirî bîn zend û bendê xwe ji berdevtiya Daişê re heldin. Li cem me digotin xelûv radike û celû belav dike. Çapemeniya dewletên Erebên kenda ve jî ev ra Der Spiegel girtin û bi alan û dîlan belav kirin. Demek ki keziyên şervana Kurd ji hesibandina me jî mastir ew tirsan dibîn. Vê livandina rêxistiya kiçik ya jinan binyata kelha pedofîlên ev 5000 sala bê pakî madî meneviyata cihana me talan dikin hejan dibîn. Müyek ya stiya Kurd rîpişên celadên ev 5000 sala bi navê qenciyê xirabiyê difroşin miroftiyê bi erdê ve giribiyek. Demek ki heybeta wê qudreta dilxwe de fêris ya ji diryana qatilên qastik heta bi roja me xwînê bi miroftiyê dide veraşandin hinge müyek ya keziyên stiya Kurd nîn. Demek ki miroftî xwe kêmek din bilivîne ev saltanata sentetik ya pedofîlan mehkumê xurmandinê. Demek ki heke em Kurd bikaribin lingê zimanî û dîrokî yê paradigmaya modernîta demokratîk sağlam bikin û hem bixwe û hem jî bi mirovtiya bihez bidin fêmkirin, hilweşandina vê kelhazirman ew xwe jî ne zor e. Heke em tirsa ji keziyên stiyek şehîdketî û belgeyê epîşteyên di heman çarçovê de bicih bikin, hingê em ê sebebê bêbextiya navdewletî ya bigiştî li hember me Kurdan û bi taybet jî li hember Rojavayê Kurdistanê baştir fêm bikin. Niha li Rojava agîrbestek bişkestek û li Bakur pêvajiyek xetimî heye. Hêlwesta rêxistî ya me Kurdan ya encamê elînî û neyînî ya vê agîrbest û pêvajiyê diyar bikin. Ama encam çi dibe bila bibe? Li pêşiya me rêyek kaş û asê heye û divê em pasartî hêza xwe ya cewher xwe ji vê meşere baş hazir bikin. Yani ya ez dixwazim bêjim tam jî ev e. Heke ev agîrbest û pêvajo bi elênî jî bi encam bibin, têkoşîna me Kurdan nû dest pê dike. Ev şerê civaka komînal ya bi sîstema pedofîl re ye.
اف شرک بی امانه. شر اهورا مازدا و اهریمان آید. شر رحناهی و تاریتیه. شر قنج و خراب آید. هکر رحناهی ببین بکه و قیامت را بین. هکر تاریتی اوندا بکه بهشت تی خیال کرد جهان ما بخواه.